Hevalên ezîz merheba. Ez Serhed. Îro em qala hikayetek bikin. Hikayeta evînê, hikayeta baweriyê, hikayeta tirsa Xwedê. Ev hikayet, hikayeta Zembilfiroş e. Hikayeta Zembilfiroş şaheserek tesewufî ye. Bi sedsalan ji zimanên dengbêj û çîrokbêjan herikiye dilan. Kerem bike xalo can em herine mala min ji min re dibe dilo can xizma bedew can. Zembilfiroş mîsal e heqîqet, hezkirin û tirsa Xwedê ye. Wiha gotiye Necatê Zivingî di pirtûka xwe ya ku derheqê vî hikayetê de nivîsandiye. Hikayeta Zembilfiroş û Gulxatûnê ji aliyê gelek şaîr, edîb û dengbêjan ve hatiye nivîsandin an xwendin. Lê ku em dizanin di derheqê vî hikayetê de nivîsa herî kevn yê Feqiyê Teyran e. Kî ye Feqiyê Teyran? Bi kurtasî em vê şaîr, dîrokzan û mutesewufa kurd bidin nasandin. Feqiyê Teyran li dora sala 1561 ê li Miksê li gundê Wêrezûdê hatiye dinê. Wî di qesîde û beytên xwe de xwe bi navê Muhammed daye nasandin. Lê li ser tirba wî ya Şandizê ku gundê Hîzana Bitîsê ye Muhammed Emîn hatiye nivîsandin. Du tirbê Feqî hene. Yek ji wan li gundê Wêrezûrê ye ku Feqî li vir hatiye dinê, yê din jî li Şandiza Hîzana Bitlîsê ye. Xuya ye ku tirba wî ya rastîn yê Şandizê ye. Em bawer in ku gelê Wêrezûrê jî ji ber hezkirina Feqî xwestine ku tirbekî wî li wî gundî çêkin. Teyran di rêwîtiya tesewufê de pir di bin bandora Ferîdûddînê Ettar de maye. Ferîdûddînê Ettar helbestwan û mutesewufekî Îranî ye. Li herêma Xorasanê li bajarê Nîşabûrê ji dayik bûye. Ji ber ku hekîm e wek Ettar hatiye zanîn û ev peyv jê re bûye nasnav jî. Berhema wî ya herî navdar Mentiqû't-Teyr e. Wateya navê vî berhemê axaftina çûkan e. Û ev berhem behsa rêwîtiya çûkan dike. Di edebiyata kurdî de girîngiya Teyran ew e ku di helbestên xwe de bi sirûşt û ajalan re peyiviye. Em dikarin bêjin ku Feqî Teyran di edebiyata kurdî de bûye destpêka şêweya fablê. Bi taybet axaftinên wî yên li gel Çivîk û Teyran bûye sedema ku nasnava wî wek Feqiyê Teyran were zanîn. Peyva feqî ji bo şagirtên medreseyan tê bikaranîn. Teyran her çiqas di ilm û zanîna olî de perwerdehiya xwe qedandibe jî ji ber dilnizmiya xwe ev nasnavê hilbijartiye. Belê Feqiyê Teyran nasnava herî navdar e ku em dizanin. Xeyn ji vî nasnavê, nasnavê wî yê din jî hene. Em dizanin ku navê Feqiyê Teyran Muhammed e an Muhammed Emîn e. Ji ber ku li Miksê ji dayik bûye, nasnava Miksê jî bi kar aniye. Nasnavekî wî din Mîm û Hê û Dal e. Navê Muhammed ku bi erebî tê zêr û ziberkirin di alfabeya erebî de ev sê tîp dertê holê, Mîm, Hê û Dal. Ji ber vî nasnavekî wî jî Mîm û Hê û Dal e. Kurtasiya navê Muhammed di kurdî de Mehê tê xwendin û ku hate zêr û zeberkirin Mîm û Hê dertê holê û nasnavekî wî din jî Mîm û Hê ye. Ji ber mamostatiya wî nasnavekî wî jî Xoce ye. Nasnavekî wî din Mîr Mehê ye, yê din jî Feqiyê Gerok e. Em dizanin ku Feqî di jiyana xwe de daîm di nav gel de bûye, geraye û helbestan nivîsandiye. Gor rîwayetek Feqî hatiye gundê me jî û li wir jî qasek maye. Ne Adar e ne Nîsan e, îro roja Feqiyê Teyran e. Ev gotin ji bo Mîhrîcana Feqiyê Teyran tê bikaranîn û li gundê me her sal Mîhrîcana Feqiyê Teyran bi navê Roja Feqiyê Teyran tê pîrozkirin. Ev roj dawiya Adarê serê Nîsanê de tê pîrozkirin û hatina biharê mujde dike. Hemû gundî ew roj derdikevin kol û zozanan û ev rojê bi şahî û bi coş pîroz dikin. Feqiyê Teyran di sala 1641 de diçe ser dîlovaniya Xwedê û li gundê Şandizê tê binaxkirin. Rehma Xwedê lê be. Ka werin em dest bi hikayeta Zembilfiroş bikin. Kerem bike xalo can em herine mala me Ji min re dibe dil û can xizma bedew çav surme. Ey dil, were dîsa bi coş, carek ji cama meyfiroş, bikin qisseta Zembilfiroş, daseh bikin hikayetê. Feqî wiha dest pê kiriye vê hikayetê, Gazî dil dike, bi coş were dibêje ji dil re û gazî mey vexwarinê dike û dest bi vî qissetê dike, daseh bikin hikayetê. Em jî ji we yo dilê we re bêjin, werin dîsa bi coş. Zembilfiroş mîsal e, heqîqet, hezkirin û tirsa Xwedê ye. Ev gotin ji aliyê mamoste Necatê Zivingî ve hatiye gotin ku me di destpêkê de jî behs kiribû. Di hikayetê tesewufê de mîsal hene û heqîqet hene. Mîsal qisseyê de tê behskirin. Heqîqet jî di nav vî qisseyê de tê veşartin. Di qisseya Zembilfiroş de jî Zembilfiroş bi xwe mîsal e. Qala du heqîqetan dike Necatê Zivingî. Yek hezkirin e ya din jî tirsa Xwedê ye. Heqîqeta hezkirinê bi Gulxatûn tê eşkerekirin ku Gulxatûn bi dil û can ji Zembilfiroş hez kiriye. Wiha dibêje Feqî. Rojekî ku selkan tîne, xatûnek ji jor de dibîne. Bi dil û can dihebîne, ketiye benda muhbetê. Heqîqeta tirsa Xwedê jî bi şexsê Zembilfiroş hatiye eşkerekirin. Dîsa wiha dibêje Feqî. Lew dibê tirsim ji cebbarî, dû heram bîne diyarî, agirek bi wan de dibarê, nar bi cayê turbetê. Şîroveyek wiha jî heye di derheqê mîsal û heqîqetê de. Mîsal eşqa mecazî ye, heqîqet jî eşqa îlahî ye. Di tesewufê de mîsal ber bi heqîqetê ve, eşqa mecazî jî ber bi eşqa îlahî ve diçe. Kerem bike xalo can em herine mala me Ji min re dibe dil û can xizma bedew çav surme. Belê, Di vî mijarê de gelek gotin û rîwayet hene. Her şaîr, wêjekar, edîb an dengbêj gora çanda devera xwe an şîrovekirina fikira xwe li ser vê hikayetê gotine an nivîsandine. Hinek wêjekar jî li ser van guherandinan rexne kirine. Fikra min ew e ku li ser vê hikayetê çiqas guhertin hebe ewqas dewlemendî derdikeve holê. Ev jî ji bo edebiyat û wêjeya kurdî wek zêrekî ye, her dewlemendtir dike. Her çiqas bê gotin ku ev hikayet hatiye guhertin jî çavkanî yek e û ev çavkanî jî Feqiyê Teyran e. Ji ber wî çarçoveya hemî gotinan li ser evînê, dinyaya xapînok û tirsa roja axretê hatiye şêwegirtin. Ka werin em ji hemû şîroveyan dûr bikevin û em qala Zembilfiroş û Gulxatûnê bikin. Kerem bike xalo can em herine mala me Ji min re dibe dil û can xizma bedew çav surme. Zembilfiroş lawê mîrekî ye ku di nav kêf û şahiyê de dijî. Karê wî tenê nîçîr e. Rojek ji rojan ku dîsa dertê nîçîrê ningê hespê wî li tirbekî dikeve. Emir dide ku ew tirb bê kolan. Di tirbê de xortek heye, ciwanek heye. Ciwaniya wî tê bîra wî û ev xort ji bîra wî dernakeve. Roj derbas dibin, xewn li ser xewnê dibîne û mirin her dem tê bîra wî. Rojek jina wî tê balê, hal û ehwalê wî ji Mîrzadeyê me dipirse. Mîrzade jî jê re behsa tirba ku dîtiye û xewnên xwe dike. Jinik jê re çi dibêje jî feyde nake. Di dawiyê de diçe ba dê û bavê wî, ev halê Mîrzadeyê ji wan re vedike û dixwaze çarekî ji Mîrzadeyê re bibînin. Mîrzadeyê me ketiye halekî nehar. Roj jê re tarî bûne, şevên wî bêxew derbas dibin. Mirin û rêya Xwedê her dem di bîra wî de ye. Bavê Mîrzade ku hakimê heft îqlîman e, gazî hekîm û cîngiran dike, toz dike ser lawê xwe. Lê tu hekîm û cîngir çarekî jê re nabînin. Bavê wî lawê xwe hildide datine pêşiya xwe û dibêje. Law ez êdî kal bûme, nikarim hukimdariyê bikim. Were rûne ser text hukimdariyê tu bike. Law evî tiştê qebûl nake, dixwaze ku jin û zarê xwe hilde û biçe derwêşiyê bike. Text, zêr, mal, nêçîr û kêf li ber çavê wî reş bûne. Bavê wî lê dinêre ku çare tune misade dike ku biçe. Mîrzade êdî wê heyata bi kêf û nêçîr terk dike û li gor hinek rîwayetan şevekî bi dizî lê dixe diçe. Digihêje welatekî xerîb ku li wir kes wî nas nake. Li wî welatê debar bi çêkirina selika ye. Ew jî wek yê din fêra çêkirina zembilan dibe û debara xwe bi vî karê dibîne. Dest bi firotina zembilan dike û êdî navê wî dibe Zembilfiroş. Û hîkayet jî em bêjin li vir dest pê dike. Her ro bi dest zembîl dibest, dibirine bazarê bi qest, xwarin û nan pê dihate dest, razî dibû bi qismetê. Êdî Zembilfiroş jiyana xwe bi kedek helal diborîne. Gund bi gund, bajar bi bajar, kolan bi kolan digere û zembilên xwe difiroşe. Rojek ji rojan rêya Zembilfiroş dikeve Ferqînê. Dema jina mîrê Ferqînê wî dibîne, dikeve nav evîna Zembilfiroş. Rojekî selkan ku tîne, xatûnek ji jor de dibîne, bi dil û can dihebîne, ketiye benda muhbetê. Navê jina mîrê Ferqînê Gulxatûn e. Gulxatûn gazî cariyekî xwe dike û qala vî Zembilfiroşê û evîna xwe dike. Muhbetê keç mubtela kir, sir li cariyan eşkere kir. Lawekî qelbim cuda kir, min ji eşqan xew netê. Roj derbas dibin Zembilfiroş dîsa ber keleha Ferqînê ve derbas dibe. Gulxatûn ku wî dibîne ji cariyê re dibêje, Here wî bîne, bêje mîr ji te selkan dikire. Û bi vî şeklê dixwaze Zembilfiroş bîne bircê, wî bixapîne û pê re mirad bike. Ew cariya di xewfa Xwedê ne, lew bi vî hîlê dibîne, mîr ji te selkan divîne, lê diketin hîletê. Koçik selkên diçake, bîne ber dergeh buhake, mîr heqê te dê eda ke, şuxlekî xêra te tê. Zembilfiroş diçe malê celeb celeb selkan çêdike û radibe berê xwe dide keleha Ferqînê. Lew rabû çûye malê, çêkirin selkên delalê, anîne dergehê rewalê, riziq ev e heq dide tê. Zembilfiroş dertê kelehê derbasê hundir dibe. Tiştekî dilê wî de tune. Bi niyeta selikfiroşiyê hatiye ku selikê xwe bifiroşe û derkeve here mala xwe. Zembilfiroş ku derbasê hundir dibe derî di pişt de tê girtin. Wî ku dî der pê ve dave, xeyiriye lê reng û çave. Go yeqînî ev e hîle, dave, dê bi min din zehmetê. Ku derî li pişt hate girtin, ew dem Zembilfiroş dizane ku ev hîle dave û xwest ji wî derî xilas bibe. Xatûn dibê çare tu nîne, şerm meke were nivîne, min bi te daye evîne, da bibînim hedretê. Law dinêre ku niyeta Gulxatûnê xerab e û xilasbûn jî xuya nake. Law dibê tirsim ji cebbarî, dû heram bîne diyarî, agirek bi wan de dibarê, nar bi cayê turbetê. Zembilfiroş ji tirsa Xwedê xwestekên Gulxatûn pêk nayne. Lê dinêre xelasbûn jî tune. Ji Gulxatûnê mesînek av dixwaze. ku pê destmêjê bigire. Law hucce digirtî di gavê, çim teharet kim bi avê, keç nizanî dê xwe bavê, dûr bit ji qebahetê. Xatûna pir şox û mest, law bi dil û can dixwest, mesînek av da bi dest, dê ji bo te kim xizmetê. Gulxatûn ji bo ku ji zembilfiroş re xizmetê bike, mesînek av dide zembilfiroş. Zembilfiroş mesîna avê hildide û diçe ser banê kelehê. Lê dinêre ku cîhek tune ku xwe bavê. Ew dem destê xwe ji Xwedayê xwe re vedike û dua dike. Dema ku dît dil ker kirî, dil şewitî ew pir girî, rû da û evraz fikirî, bang kire şahê qudretê. Bang kire wî şahê mubîn, goya delîl el haîrîn, tu şad dikî qelbê hezîn, xelas dikî ji zehmetê. Piştî duayê ku dike çavên xwe digire û xwe ji banê kelê diavêje xarê. Rebê alemê bersiva duayên wî dide û Cebraîl dişîne hewara zembilfiroş. Cebraîl hate ji kerem, lew li hewa girt bi şerm, daniye ser erdê bi nerm, ji wî re ew bûye quwetê. Cebraîl zembilfiroş li hewa digire û bi nermî wî datine erdê. Zembilfiroş ku xwe ji Gulxatûn xelas dike berê xwe dide mala xwe. Law bi xemgînî diçe malê. Lewra wî rojê rizqê zarokên xwe bi dest nexistiye. Bi vî fikrê digihêje malê. Lê lê dinêre ku jin û zarokên wî di nav nîmetê dinyayê de ne. Bi matmayî ji jina xwe dipirse da ku ev xwarin ji ku hatiye. Jina wî qal dike, dibêje sê kes hatin. Yek ji wan pir dewlemend bû. Pirsa me kirin û çûn. Piştre hespek hat û ev xwarin ûnan ji me re anî. Belê piştî çûyîna zembilfiroş Gulxatûn jî dikeve nav derd û giriyan. Mîrê Ferqînê demek bû li kelehê nebû. Ew roj divegere keleha xwe û ji xatûna xwe re behsa rewîtiya xwe dike. Di rêya vegerê de malekî feqîr dîtiye. Pirsiye ka ew mal yê kî ye. Ji mîr re gotine ev mal yê derwêşekî selikfiroş e. Her dem bi helalî dixebite û di rêya Xwedê de dijî. Mîr ku evî qalê ji Gulxatûn re dike çavên Gulxatûn vedibin. Lewra evîna xwe dîtiye. Bi mîr re dişêwire ku zembilfiroş û jin û zarokên wî bîne kelehê. Mîr emîr dide wezîrê xwe ku herin yê zembilfiroş bînin û li kelehê bi cîh bikin. Zilamên mîr diçin zembilfiroş tînin li kelehê bi cîh dikin. Rojek Gulxatûn gazî jina zembilfiroş dike û wî di odeyê de kilît dike. Cil û bergên jina zembilfiroş li xwe dike û ku dibe êvar diçe dikeve nav nivînê zembilfiroş. Lê Gulxatûn xerxalê ku stûyê nigê xwe girêdaye ji bîr dike derxîne. Zembilfiroş êvarê ku tê malê rast diçe odeya xwe dikeve nav nivîna xwe. Gulxatûn xwe ku nîskê zembilfiroş dike xerxalê ku bi ningê wî ve girêdayî ye deng derdixe û zembilfiroş dizane ku ew jin ne jina wî ye. Bi lez ji nav nivînê radibe û direve. Gulxatûn jî li pey zembilfiroş diçe. Zembilfiroş lê dinêre ku xelasbûn ji Gulxatûn tune, destê xwe dîsa ji Xwedayê xwe re vedike û bi duayekî dil û can mirina xwe ji Xweda dixwaze. Xweda ev duaya zembilfiroş qebûl dike û rihê wî li wir jê distîne. Piştre Gulxatûn digihêje zembilfiroş lê lê dinêre ku zembilfiroş ruhê xwe teslîm kiriye. Gulxatûn ji ber eşqa zembilfiroş jiyanekî bê vî lawê ji xwe re heq nabîne û ew jî destê xwe vedike dibê. Ya Reb, ev ebdê te yê zembilfiroş ji te re çi dua kiribe ez jî wî duayê dikim û ruhê min jî bistîne. Rîwayete tê behskirin Xwedayê Ezîm li wir ruhê Gulxatûn jî distîne û li bal hev dimirin. Ey mîm û hê xweş defter e, her çi ji min ne bawer e, ne ji ummeta pêxember e, ne musteheqê şefeatê. Belê hevalên ezîz, hikayeta Zembilfiroş û Gulxatûn li vir diqede. Pêşî ji me gotibû ku di derheqê vê hikayetê de gelek rîwayet hene. Bi qasê zanîna xwe min jî ji we re qala vî hîkayetê kir. Bimînin nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.